Welîd Faris şêwirmendê berê yê Donald Trump ji Washington li gel min e. Ji Welîd Faris dest bi vê pirsê dikim. Birêz Faris tu bi xêr hatî. Helwesta Amerîka li hemberî van vî şerê ku li Helebê dibe çi ye? Welîd Faris birêz Birêz Welîd Faris dengê me ger tê te min xwest bizanibim Amerîka çawa ji Washington temaşeyê şerê Helebê dike? الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع الإدارة الحالية. Rêveberiya nû ya Amerîkayê naxwaze destwerdanê di krîzeke bi vî şêweyî bike di van çend hefteyên dawî de û rêveberiya nû ya ku wê bê ya Trump ew jî karîna wê ya siyasî û yasayî tune ku bikaribe di vê demê de destwerdanekê bike. Êdî ev qonaxa ku niha di navbera her du deman de hinekî bijardeyeke zehmet e. Lê hin hêz li ser zeviyê hene û pêwendiya wan li gel Amerîkayê heye. Helbet ew dikarin derbarê vê yekê helwesteke wan hebe. Hêzên milîsên îslamî yên ku ji Idlib û deverên din hatine. Belê dibîsim, kerem ke. Belê, belê. Em deng gelekî dibîsin. Bas e, ev milîs gihiştine Helebê û niha jî armanca wan hêzan ew e ku bigihêjin Hemayê û dibe ku ber bi rojhilat ve jî herin. Ev jî pêwendiya wê bi Amerîkayê heye ku ew navçeyên di destê Hêzên Sûriyeya Demokratîk de ye. Lê dibe eger ev tiştekî wiha bibe, Êdî ev rêveberiya nû ya berê jî û pabend in ku wan navçeyan biparêzin. Lê milmilaniya di navbera her du aliyan de, di navbera Nusra û Artêşa Niştimanî ya Sûrî ku hevbend in li gel Tirkiyeyê, her wiha mehwerê Îran û Sûriye û Rûsya, Amerîka destwerdanê di wan deveran de nakin. Ne rêveberiya berê ne rêveberiya niha ya Amerîkayê. Amerîka di vî şerê Helebê de piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk nake. Eger Hesedê tevgerê bike û bigihêje navçeyên li nav bajar yan jî sînorê bajar û xelkên wan û ew xelk daxwaz dikin ku Hesedê derbas bibe. Eger Hesedê derbasî hin navçeyan bibe ku ne yên wê bin û rûbirûbûn çêbibin, Amerîka destwerdanê nake. Lê dema ku navçeyên ku Kurd yan Krîstiyan yan Erebên Sunne lê hebin yên ku ne bi hemû aliyan re ne li Rojhilatê Sûriyê eger êrîş bê kirin helbet ev HSD'ê hevpeyman in li gel Amerîkayê li aliyê Rojhilat jî û li wan navçeyan jî lê ev tiştekî dûr e.